Bi rastî em pir kêfxweş in bi hatinê we. Wek te gotiye terbiyekirina zarokan hinekî ji ortemê civakê malbatê tê. Her malbatekî ku bi rengekî rast zarokê xwe terbiye bike wê bi vî rengî bi giştî civakekî paqij derkeve. Ev jî li ser hegerkî ew zarokaya mewahibê xwe çi ye, xwestekên xwe çi ye. Li gor wê xwestekana mero bive ber bi rêkekî rast û mecal bidiyê karibe rast here. Dayikên hene, bavên hene ehemiyê nadinê, girîngî nadinê. Ka zarokê me bûye meselen wênexêz e, ressam e, bûye dengbêj e, bûye çi ye ehemiyê nadinê. Ev mewhîba eger xidan malbat ne neşecayîn di zarokên xwe de zarok kanin vê xwedî mewhîbeyên mezin bin. Wextê ku malbat piştgiriyê nede van zarokana, ev zarokana yanî tim alîkî xwe kêm dimîne. Aliyê nefsî jî, psikolojî jî tesîr dibe. Vaya yanî nikare pêş keve. Nikare pêş keve û tim her wê derdor xwe binêre mereqek pê re bimîne. Wê aliyê nefsî tesîr dike û him aliyê mewahîbê xwe jî nikare derxîne, tim kêm dimîne. Yanî ev aya pir tesîr dike. Ji bo vê yekê jî yanî em bi hêvî ne ku her malbat karibin rê vekin ji zarokên xwe re. Ê ku dixwazin resim bielimin, ê ku muzîk bielimin, yanî ke mewahîbê wan çi ye, karibin pêş xînin vê mewahîbane. Tenzîmek were çêkirin, bernamecek ji zarokan were çêkirin, aliyê xwendinê de, aliyê hîwaya de, yanî vana were tenzîmkirin. Ez dibêjim wê pêşketinek di nava ciwana de, nava zaroka de wê were çêkirin û ev ya jî tesîr li civakê dike ku were pêşxistin. Çiqas muhim e dayik ya jî ca zaroka bi xwe wextê zarokê xwe tenzîm bike û di nava wê wext yanî dema wan tenzîm dike jî îca bi wan re be. Dayik çiqas heyatê zarok de hebe muhim e. Erê rast e. Û tê de nebe çi bi xwe re tîne û tê de hebe jî yanî bi xwe re çi tîne. Wexta ku dayik tê de be ekîd. Saetê xewê, saetê lîstinê, saetê komputer, saetê televîzyonê. Erê rast e. Yanî di demên dibistanê de, demên dibistanê, demê xwendinê, demê ku wê mewahîbê xwe çi ne karibin derxînin, bernamecek were çêkirin. Niha di vî alî de em pir wê bernamecî ser diskinin. Aliyê muzîkê de. Bi hev re. Mesela di mal de malbat hemî muzîkê lê dide. Bi hev re muzîkê de em gipirovene kî stranên nû em ser kar dikin. Em vêna dimeşînin bi hev dûr e û demê xwendinê jî em mecalê didin ku xwendinê xwe pêşxînin. Kêmanî tê de hebin em alîkar bibin pê re. Demê lîskê nefs ew jî ne nû zarok ji zarokiya xwe dûr nekeve. Dayik çiqasa niha di nava vê mujtemeyê de, di nava vê civakê de çiqas dayik wile dike? Yanî ez karim bêjim hinekî civak civakê me yanî bi giştî civakê me yê Her jin wile dikin, her dayik wile dikin. Yanî belkî hejmarekî pir kêm ku karibe vî tiştî bike. Ê yeke ê yekemîn em karin bêjin pir dayîk hene malbatekê di nava karên pir de û zarokên pir de nikare êdî tenzîm bike. Ha yanî hejmara zêde ê zarokan hindekî ev jî tesîr dike. Tesîr li ser dayîkê dike ku nikaribe tenzîm bike. Wextê xwe bigiya de. Erê ev ya wextê dixwaze ji ber dayîk di mal de Tiştekî muhim e, asas e dayik. Yanî ku malê tenzîm dike, mêr tenzîm dike, zaroka tenzîm dike, kesên ku di mal de hebin dîsa tê tenzîmkirin, karê malê ye, xwarin e, ev tiştana giş tên tenzîmkirin. Wexta ku zarok pir bin, ev tenzîmaya kêm dimîne. Nikare wextê xwe pê diyê, wê tim kêm bimîne. Bes wextê ku zarok hindik bin, dikare wextê xwe pê diyê, yanî were tenzîmkirin, hakimiyet çêdibe. Tamam, em werin mijarê te û malbatê û Firîşte. Yanî ew jî hîna biçûk bû li gorî min bihîstî li li gîtarê dixist. Te ev çilo tê de nas kirin û lo mewhîbek wê heye û çi bû tu pê re mayî hetanî ku niha êdî klîba jî derdixe, wê rojê klîbek jî derxistibû. Erê rast e yanî di malbatê de wexta ku tim tiştik were kirin. Di malbatê de ev ya tesîr li ser zaroka jî dike. Tamam. Eger aliyê selbî be wele aliyê îcabî be. Yanê zarok ji dayik bavê xwe digirin. Ji dayik bavê Her xwe tiştî. digire û ekîd e. Ê dayik bav meselen wexta ku em rûnin em strana dibêjin, gîtarê dixînin, ew zarok jî dî bi me re distirê. Ji ê biçûk dibigire ê mezin de. Teqlîdî bavik û dayikê xwe dike. Ew jî hezkirinekî wana jê çêdibe. Yanî meriv kare bêje bilexes dayik. Yanî dayik wexta ku ev zarokaya hîn di zikê dayika xwe de gi dayik aliyê hunerî de dest pê dike, ev tesîr li ser zarok dike. Hîs dike. Tesîr li ser zarok dike. Wextê êdî gi ev zarok hêdî hêdî tê dinyayê biçûk bi di nava wê malbatê de, di nava cimaetekê de, di nava şahiyan de wextê ku stran têne gotin, Ev zarok jî êdî hez dike vê strana bêje. Yanî hîn xweşik nizane dengê stran gotinan dibêje kî tu dizanê ev demek tiştek cem heye. Ji dayikê xwe fêr dibe, ji bavê xwe fêr dibe wile. Dizanê ku ino ev mewhîba girtî yanî ev mewhîbaya jî êdî wexta em zanin ew pêre heye êdî em Alîkar dikin kî pêşxîne. Tenmiye bikin pêşxin. Mesela Firîşte jî bi vî rengî bû. Wextê ki biçûk bû tambûr dest xwe dikir, gîtar dest xwe dikir, belkî nizanîbû lêxîne jî bes lê dixist wana ji xwe re tiringring dikir û stran digotin. Ev ya dêmek kare tişkî bike. Îdî paşê hêdî hêdî aliyê nazarî de, aliyê ilmê musîqa de hêdî hêdî hat fêrkirin. Û niha wek dibêje we jî got klîbê xwe jî derketine. Ev ya tesîrê malbatê li ser zaroka, Ev dewam bike, ji bo dewam bike. Yanî îstimrarê wê hebe, zarok di mewhîbeyê xwe de hîn hîn xwe pêş bixin. Hîna jî demê malbatê çiqas muhim e. Demê malbatê pir muhim e ji zaroka re. Rê jê re were vekirin. Meselen pir hene di malbata de zarok mewhîbê xwe hene belkî ew aîle dê û bavik nika yanî di mal de nikaribin wana ew bikin. Li vê derê meselen meahid hene, cên resim in, cên muzîkê ne. Karibin rê vekin ji zarokê xwe re kî herin vî tiştî dewam bikin. Carna jê tirs li ser zaroka jî Nahê zarok pêş keve. Bes ev ya wextê ki zarok were terbiyekirin û êdî ew zarok here bi xwe Terbiyek ne li ser esasê tirsê. Erê. Yanî pir heye, pir dayik hene ji bo ser zarokê xwe ditirsin nahêlin herin di her cihekî. Meselen meahid in, cên cên ku. Erê ama nere tê tiştek bibî na çênabe bi tenê wile eyb e, tirs e, heram e. Ev tirsaya jî dihêle ku ew zarok şûn keve. Ji bo vê jî hinekî serbestbûn gerek e. Wana hinekî tabîî bin, meselen serbest bin, wana bihêlin ku karibin pêş kevin. Evaya jî yanî wek dibêje ew in tişkî baş in û dayik ser zarokê xwe ditirse. Erê bes çi karibe wê tirsê hinekî ne têxe û ew zarok şûn keve. Mamoste gotina te yê dawî ji bo her dayikekê hîn bêtir li pişt zarokên xwe bin Û wilo wek mînak mînaka te û firişte ye. Tu çi dibêjî ji wan? Gotina te yê dawî bi kurtasî. Yanî ez dibêjim yanî her dayikek karibe bi zarokê xwe re heval be ku karibe ew zarok pêşxîne. Yanî him dayik be him heval be ku karibe ew zarok pêş keve û di aliyê wê yanî her alîkî de dibêje. Belkî her dayik em bêjin erê ne tenê hunerî di her alîkî de di aliyê xwendinê de di aliyê pêşxistinê de hevaltiya bi dayikê re. Yanî evaya gavek mezin e. Gelek spas. Sax be. Serkeftin ji Firîşte re û her hebin. Mala te ava. Sax be. Saet xweş. Saet.